Li min borîn gelek jan û derd. Li min xûn gelek derd û xem. Emir diçe bi êş û elem. Tenê hiştim li bêbextiyê. Li min borîn gelek jan û derd. Li min xûn gelek derd û xem. Emir diçe bi êş û elem. Tenê hiştim li bêbextiyê. Zaman û yar li min bûne yek. Guranım çekirim felek. Giran çer felek. Li ser navê malbata Şehîd Dijwar em bi xêrhatina we hemû ka dikin. Weke hûn zanin îro bêya sê sala li ser facîa heke bi ser me de hatî ne wek malbat bi tenê wek miletê Êzidî ji ber hevalê Dijwar ne kurê me bi tenê bû, hevalê Dijwar ne birayê me bi tenê bû, hevalê Dijwar kurê civaka Êzidî bû, hevalê Dijwar ji kîs civaka Êzidî çû. Em wek malbata hevalê Dijwar em dibêjin bi rastî jî îşeke geleka mezin bû. Yanî îşa hevalê Dijwar di heyata me de di emrê me de îşeke weke çûna îşa hevalê Dijwar me nedîtibû. Ji ber weke hûn zanin hevalê Dijwar kurekî bi tenê bû. Hevalê Dijwar êxtî me hatibû mezinkirin. Hevalê Dijwar ji sê saliya xwe de bê bab hatibû mezinkirin. Ew jî kurê şehîdekî bû. Ne ew bi tenê ji vê malbatê şehîd e, ne wî bi tenê ji ber vê axê ji vê malbatê ruhê xwe daye. Hevalê Dijwar şehîdeke kurê şehîdekî ye. Tenê daka xwe bû, tayekî bi tenê bû weke hûn zanin. Lê rojekê jî negot ez bi tenê me, ez ê çim ba daka xwe, zarokê min bi tenê ne, zarokê min bê ma min, zarokê min bê bapîrin, zarokê min yan jî wê bê xweyî mînin. Rojekê hevalê Dijwar ev tişt neda pîş doza Êzidiyatiyê. Hevalê Dijwar Êzidiyatiya xwe bi mala xwe neda. Daka xwe neda, bi hevala xwe neda, bi zarokên xwe neda. Weke heke hevalê Dijwar gotî, em serê xwe didin û em malê xwe didin û heke têrê nekirê em ê zarokê xwe jî din. Hevalê Dijwar ev gotin kir û pêk jî anî. Li vê derê em wek malbata hevalê Dijwar û him jî miletê me li vê derê wek hevalên heke bi heval Dijwar re mayîn, wek şervanên heke li ber destê heval Dijwar mezin bûyîne, lazim e em jî vê sozê bidin. Heke rêya heval Dijwar ji xwe re kirî esas, îro yek ji me hemû ka negihabû asta hevalê Dijwar, heke îro em bêjin sebebeke me heye em ji vê rê gav baş de bavêjin. Lazim e xeta heke hevalê Dijwar ji me re risimandî em li ser wê xetê heta dilopa xwîna xwe talî bimeşîn. Lazim e ew xet ji şopê me vala nebe. Lazim e ew xeta ke hevalê Dijwar ji me re ava kirî em hetankî de taliyê, hetankî de doza ku hevalê Dijwar gotî doza me dozeke giran e, em ti cara jî dev ji doza xwe bernadin. Lazim e em jî wê dozê bigihîn ne serkeftinê. Lazim e azadiyeke hevalê Dijwar ruhê xwe li ber de dayî, em bigihîne wê azadiyê. Hedef û armancê heke hevalê Dijwar dest pê kirî û li nîviya de mayîn, îro lazim e em ji xwe re wek erkekî bibînin, em ji xwe re wek em bêjin tiştê herî esas ji xwe re bibînin li jiyanê de. Lazim e her tiştekî, her gaveke hevalê Dijwar avîtî em du wê gavê temam bikin. Lazim e însanê Êzidî deîf nebe. Wextê ku daka heval Dijwar dinêrin, kurekî bi tenê bû. Kurekî bi tenê, êxtî, bi te'b û zehmet 36 sale mezin kirî û kiriye qurbanê vê axê, qurbanê vê olê, qurbanê rêya keç û jinê Êzidî, keç û jinên me yên hêja ke ketîne destê Daîş de. Wextê heke daka hevalê Dijwar ew kurê tenê kiriye qurbanê vê axê, lazim e dak kedîn nebîje kurê xwe neçe yan ez ê te ji dest dim. Em weke zarokê vê malê. Em soza xwe didin. Ti cara jî, ti cara jî em ê rêya birayê xwe, em ê rêya fermandarê xwe bernedin. Di serî de sernavê Fermandariya YBŞ'ê ya Ceşê bi xêrhatina hemû mîvanên hazirbûyî dikin. Tê zanîn di hemû hemleyên rizgarkirina Şingal yek bi yek beşdarbûnê fermandar Dijwar çêbû û serkêş bû. Di rizgarkirina hemû gelek dayik û xwîşkên me yên destê DAIŞ'ê de bê te'b, bê sekinandin pêşengtî dikir û ji bo tolhilanîna dayik û xwîşkên me bi şev û rojên xwe 24 saetên xwe bê navber xebat kirin. Ji bona wê tiştê ji me tê xwestin xet û xeta şopandina Fermandar Dijwar Feqîr e. Em li vir dine diyarkirin wek şagirtên Fermandar Dijwar Feqîr, wek şagirtên Zerdeşt Şengalî, Pîrçako, Agir Cefrî, Mam Seîd, Mam Zekî bi hemû qeweta xwe, bi hemû hêza xwe em ê şopdarê riya van hevala bin. Bi navê Rêveberiya Xweser em xêrhatina hemû hevala dikin ê di gol vê derê hazir bûyîn. Salvegera Şehîd Dijwar a ku sêyemîn derbas bûyî hûn bi xêr hatin ser sira û ser çava. Bi rastî hevala gelek tişt aniye ziman di heqê Şehîd Dijwar de em çi bêjin kêm e. Însanekî canê xwe, malê xwe, serê xwe fêda bike hetanekî miletê wî, keç û xortê wî, dak û xwişkên wî azad biayişin zêdetir nîne. Heke yekî ji me li vê derê serbilind heba, yekî ji me zana heba, xêra van şehîda ye. Heke yekî ji me pêşdeçûneke wî heba, xêra van şehîda ye. Şehîd xeta me ne. Nanê heke em bidixwin serbilindaya me xêra van şehîda ye. Em çi bêjin kêm e. Sersaxiyê di şexsê Şehîd Dijwar de em hemû malbatê şehîda re dixwazin. Em dibêjin şehîd namirin, şehîd di dilê me de disax in. Bi rastî şehadeta van rêvebere, van pêşenga em pê tîşin derbê di mezin miletê Êzdî dikevin. Lê miletê Êzdî wê li ber xwe de. Dijmin baş zanibe bi şehadeta Êzidî xelas nabin. Ji qedîm de derbê giran Êzidî dixwin. Di Rojhilata Navîn de bi hezarek pêşenga, rêvebera bi destê van dijmin û neyara şehîd ketîne. Lê Êzidî heta roja îro serlinga mayne. Mane heke em mayîn hetanekî îro bi xêra van şehîda ye. Careke dîtêr em sersaxiyê ji hemû malbatê şehîda re dixwazin, em beşna xwe li ber ditewînin û em dibêjin bijî Serok Apo, bijî şervanê di azadiyê, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin.